Em dibêjin wan hevalên xwe yên şehîd bila dilê we rehet bê. Ew kamîre û pênûsa we yî ku we rakiribû nakevê erdê û li erdan namînê. Çimkî îro heger ku nazimek birin bi dehan nazim hene. Heger ku cîhanek birin bi sedan cîhan hene. Ji bo wê jî xewn û xeyal e ji bo Tirkiye ku bifikire bi hedefgirtina van rêhevalên me yê rojnamevan bikarîbê hêza me, têkoşîna me, îsrara me. Bila qet nefikirin ku dengê me bigirin, çavê me ji rastiyê re bigirin, guhê me ji rastiyê re bigirin. Em ê her ew dengê rastiyê bin. Em ê her ser şopa Cîhan, Nazim, Seyid, Îsam, Seed, Mihemed, Gurbet Elî û hemî hevalên me yên rojnamevan em ê li ser şopa wan bin û em xwedî wê sozê ne û careke din em wê sozê didin ku xewn û xeyale ji wî dijmînî re ku bikarîbê dengê me, hêza me, têkoşîna me û îsrara me ya ji bo derxistina rastî û heqîqetê bişkîne. Yanî miletê Kurd yanî wek giştî û rojnamevan wek bi şeklekî taybet îstihdaf dike û ev tişta ya ji ber ku rojnamevan rîsala wan a heqîqetê derxin ew wan îstihdaf dike ji bo vê heqîqetê bikuje û tune bike yanî. Yanî gerek ev tişta ya nebe di heqê rojnamevanan de ki Kurd bin, ki Ereb bin, ki Siryan bin, ki Tirk bin jî di heqê rojnamevanan de gerek ev tişt nebin, ev întîhakat nebin. Û yanî dewletên navnetewî û ê manî cîhetên manî ser vî tiştî bisekinîn.